Merheba gelê hevalan, gelê hevalên hêja, gelê godervanan. Li ser wêjeya dengbêjiyê ez qayîl im bi kurtasî tiştekî bînim ziman. Dengbêj kî ye? Dengbêj çi dibêje? Dengbêj çi teba dengbêj hene? Çend çeşît dengbêj hene? Kî dibe dengbêj, kî nikare bibe dengbêj? Ez hevekî ji we re wî bînim ziman. Dengbêj wêjeya Kurdan e, Kurdan e. Wêjeya li ser pê û nigan e yanî edebiyata kurmanca na li ser pê û nigan e. Pekî madem ki çaxa dengbêj edebiyata li ser pê û nigan e çima dipirsin? Ê dengbêj dibistanekî wî tune bû, mektebekî wî tune bû yanî. Xwendinekî bi Kurdî jî tune bû. Dengbêj kelamê Kurdî tîne ziman ya. Xwendinekî bi Kurdî jî tune bû. Wek pirtûkekî bê wereq yanî pirtûkekî bê bê wereq li ser pê û niga digerin dengbêj tînin ziman, kelaman tînin ziman. Ê dengbêj kî dikare bibe dengbêj? Ew kesê ezbera wî zexm quwetlî be, zexm be, hefiza wî rind be, kelama di hefiza xwe de bihêle, rind ezber bike, bi kafiye dengbêjê hunermend ça anîne ziman, ew jî di wî kafiyeyê de, di wî gotinê de bîne ziman. An jî kelam bi xwe çêkirine, hunermend e, kelam çêkiriye, kelamê tîne ziman lê kelamê bi kafiyekî hêja bi dengekî xweş. Eger dengê wî dengê dengbêjî nebe, nikare dengbêjî bike. Awaz û qirik û deng gere pê re hebe. Eger tune be, nikare bibe dengbêj. Hezar kelamî bizanibe jî bêbêje jî kes guhdar nake çunkî nikare bibe dengbêj. Xwedê Teala ew nedayê. Ema Xwedê Teala daye hineka hem awaz dayê, hem nefes dayê, xebitiye zêde kiriye, ê kiriye kelam çêkiriye aniye ziman. Her kes dikare dengbêjî bike dipirse? Na. Her kes nikare dengbêjî bike. Kelama ezber dike nikare bêje. E çimkî ew awaza pê re tune. Yan jî ew hefiza pê re tune van kelama tov bike di hefiza xwe de bihêle. E dengbêj wek dîrokan ser pê û nigan e em war bêjin. Dengbêj kî ye, dengbêj çi ye dibêje. Dengbêj me goya kelama dibêje, pirtûka ser pê û niga dibêne sözlü edebiyat ya wêjeya Kurdan a ser pê û nigan e. Em war bêjin. Dengbêj sê teva dengbêj hene. Şagirt, dengbêj, hunermend. Şagirt dielime kelama ew ê hafiza wî tune be şagirtê jî nikare bike. Kêm be yanî hewesa wî tune be. Dengbêj ew ê hafiza wî heye normal e yan jî zêde ye. Zêde dikare ezber bike. Ew kelama bar tîne ziman. Ê dengbêjekî en kêm deh kelama gere bizanibe. En kêmê wî deh kelama gere bizanibe. Tabi dengbêjê me wer zane 300 400 kelamî zane. Gotina 500 kelam jî bizane yani. Naz be hafıza hafızakî çere ez hafıza dengbêjî re wer lazim e wer gerek dike. Belê em dibêjin ya dengbêj hafıza wî gere zex be, gere rin bizanibe kelama. Re jî bîne ziman. Dengbêjê me û çaxa hunermend bûn hunermend jî yanî min got şagirt dengbêj hunermend. Hunermend gere en az deh heft bestê wî hebin. Deh bestê wî hebin kî bibe sinifa tezde têkeve sinifa hunermendiyê. Ama mêrik 20 beste çêkiriye, 40 beste çêkiriye, 50 beste çêkiriye. Hene yanî bê hunermend. Ça kilam tê zanînê gotinê hunermend jî pir kêm in. Yanî anikan nav wan dengbêja giştan de bijimêrim, bawer bike deh hev hunermend ya derdikeve ya dernakeve. Bila kes li qisûra min mêze neke, ez kesî rexne nakim lê feqet pê wer dikim dengbêjî çi ye bila bizanibe bibin dengbêj. Ev wana nebêjim nabin dengbêj. Ha te wana li ku elim li ku zanî di lîkoneriyê de, di awaziyê de, di gerrê de, di gotinê de me wer anî. Min tenê nine ez tenê ninim. Ji hunermend de bipirse hunermend hemû mîna min dibêjin. Ez ne dengbêjim, min biborînin. Lê lîkoneriya dengbêjî dikim dengbêjî bi çi awayî çêdibe. Kilam ça çêdibe. Kilam ça tê ziman. Kilam di ku de gere bisekine. Kilam di ku de dirêj dibe. Ew ew gerek wî jî dersa şanê dibe ya. Dersa qirikê, dersa çêkirinê, dersa anîna ziman ew gere ew heye bi meral ve. Dê wexta ew tune be jî me biborîne tiştekî nare pêş de. Em çav bikin tiştê nikare pêş de bihere. Ê lake ma dengbêjî anî ziman qisûra min mêze neke me biborîne. Salih Babo min va ji bona wî anî ziman. Mamoste Salih Babo selam û rê jê re ew tiştê ha diborîne tîne ziman. Selam û rêza min jê re hevalekî hêja ye, araştirmacikî hêja ye. Min jî ji bona xatirê wî anî ziman selam ji we hemya re ji mamoste Salih Babo re.